Destpêka ve şoreşê da û berî wê jî gelê me xortê me li gelek deran şehîd ketin. Eva ji bona erkê xwe welatparêzî bû, ji bo netewî bû. Û îro li vir jî di vê goristana şehîdan de jî şehîdê hemî parçeyê Kurdistanê hene. Me jî li her çar parçeyê Kurdistanê şehîd dan. Lê belê li vir jî her çar parçeyê Kurdistanê şehîdê xortê ku hatin şer kirin ev herêma parastin hene. Ji ber wê şehîdê me şehîdê me netewî ne. Em li şehîdê xwe bi xwedî derkevin. Em ê doza şehîdan dewam bikin. Ev destkeftiyê ku şehîdan heta ne xûnê xwe parastin em ê wê dewam bikin. Ji bona ku ev destkeft dest destkeftî werin parastin em ê vê têkoşînê dewam bikin. Soza me ji bona şehîdan ev e. Ji bona ku vê derkê mafê me, herêmê me, herêmê Kurdî ku seta xwe biparêzînin, mafê xwe di destûrê de werin cih kirin. Ji bona ku zarok karibin bi zimanê xwe bixwînin, ji bona ku xelkê me, gelê me xwe xwe biparêzînin, herêmê xwe bi xwe rêva bibin, bi xwe xwe bi rêva bibin. Ji hemiya dixwazin ku vê demê, taybet vê demê de em yekîtiya xwe xurt bikin. Çi yekîtiya me civakî be, yekîtiya gel be, a xelkê be, çi yekîtiya kurdî be em ê berê xurtir bikin, hêviyê xwe bilindtir bikin. Bira ti caran bêhêvîtî nekeve dilê me.